Êvarê baş ezîzan, bîner têjan êvara badînan ev deme û hemî demin hewe bi xêr û xweşî û şadî min û hêvîdarim hîn hemî baş bin û tenduristî hewe jî baş bidin. Bîneran helbet roja çarşembe û pêncşembe û êkşembê jî ez natim xizmeta heweyên berêz û xweştivî. Hevalêt min û hevkarêt min xizmeta hewe kirine, hêvîdarim ew xizmeta pêşkêşî hewe kiribin cihê razemendiya hewe bidin. Bîner têja helbet ev rûkem hemî dizanin rojeke yan jî yadeke hem hemîşe her sal em vê yadê dikin û ji bîra me jî naçitin. Yada çardeyî çar e yekî dibêjin proseya bedna bednava enfalê ye ku bi heşt qonaxa de hate kirin ev enfale bi ser miletê Kurd de. Ku hemîşe birîneka kîr e di nav dilê me de kî dibêjin zamekî kîr e. Helbet nebûme tenê belku pitir bo wan kesên ku ev e 26 sal e kes û karê di wan hindekî ji wan e çava rê kes û karên xwe ne ev kes û karên ku hatine enfal kirin û hêşta çava rê ne ku rojekî ji roja vegerin. Ez li vêrê bejna xwe li ber wan çemînin destê wan dayika maçî dikim bi rastî em jî wekî wan Hev xem in, xembar in vê rojê bi wê ku em carek dî wextê em yada wê dikin em hemîşe xembar dibin. Lê divêt em her wê yadê bikin em behs jî bikin û ji bîr jî nekin ku ji ber ku ev e meztirîn wekî bijin karaseta hovane bî derheqê miletê Kurd de hatî kirin. Bîner têje xweştivî. Helbet em dê behsa babetê Enfalê kin û behsa çewatiya kirin yadkirina wê kîn ji aliyê ragihandinê ve jî hem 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 dê behsa wê çendê jî kîn ku di bangeşa hilbijartinan de hate rawestandin ev rûke ji aliyê hindek kenal ragihandinê ve û ji aliyê hindek laynan ve û herweha jî çewatiya bangeşekirina van kesan jî ku xwe berbijêr kine. Taybetî di vê rojî de ew çi dibêjin bo kes û karên enfarkiriyan. Mêvanê me yê evroke jî berêz Têlî Salih, berpirsê Rêxirawa Nûjîn bo Demokrasîkirina Xêzanê, me mêvandariya wî kiriye bo Îvara Badînan. Berêz Kak Têlî gere bi xêr hatî bo Îvara Badînan. Zor zor spas, destê te xweş. Li destpêkê dîsa em jî bi navê Rêxirawa Nûjîn û karmendê xwe Serxweşiyê li miletên Kurdistanê dikeyn li vê bîreweriya ya ku bûye xaleka reş bi nav çavê mirovatiyê hemiyê ve û bi nav çavê rejêma Iraqê ya berê ve ku bi rastî bi sedan ne karesatê to sedan ne bi tenê ji dest dana hindek kes û karê di miroviye belku eger em berê xwe deynê bi dehan karîgeriyên civakî dibî li ser civakê me hêlayne. Wêrankirin li welatê me peyda bû heta niho jî karîgeriya vê wêrankirinê hêjta berdewam e. Bi taybetî jî ji layê wêrankirina ya derûnê mirovî ve, kesûkarên mirovî ve yan wêrankirina hindek layenê civakî yê miletê me. Belê. Kak tê ev sala ketet ev yada ketet nav kî dibêjin bangeşa hilbijartinan de ku hilbijartinin tên birêve ne bo ku sihê vê heyvê dêne encam dan hilbijartinên Encûmenê Iraqê û herweha jî yên parêzgeha yên parêzgehên Herêma Kurdistanê. Xweşbextane dibêjin pitiriya pitiriya bajêr û bajarokên Kurdistanê Bangeşe hatiye rawestandin û bi taybetî jî gelek kanalan jî me dîtiye ku bangeşe hatiye rawestandin rêzgirtinek bo vê yadê û bo wan kesên ku me ji dest dayne û bo kes û karên enfalkiriyan jî. Tu vê yekî çawa dibînî û çawa helsengînî? Belê, bi rastî tiştekî ciwan e, bi taybetî kenalê di ragihandinê, çimku ev ro ragihandine rolî dibînîtin, ragihandine rengvedana her kiyanekî siyasî diketin û çite hemî mala da û Em hemî rojane yê çaverêy her tiştekî nîne di ragihandinê de û çaverêy her tiştekî ne bigihete me bi rêka ragihandinê. Rawestandina bangeşa hilbijartinê di heta eger bo çend demjimêreka jî be bi rastî bi hizra min tiştekî ciwan e, tiştekî pîroz e. Rêzgirtin e bo kes û karên wan mirova û wan kesan ew ê di kes û karê di xwe ji dest dayîn li delîva enfala û li tewên Berdewamê di enfal kirinê de bi rastî ev rêzgirtineka taybet e bo van kesa ku bangeşa hilbijardinê yan hindek cûrê di bernama bêne rawestandin û û pitir behsê vê karesatê bikin û bîra xwe û li wan kes û kara bînîn ew ê di heta niho dibîtin yê di muanata de dijîn yê di nexweşiyê de dijîn îhtîmale hêşta ew karîgerî û ew wêne yê li ber çavê wan. Belê. Em dê serendê ji ku ka çawa yanî vê ev yade bête kirinê ji alê ragihandinê ve lê tiştekî dî bijîn bala min kişandiye kak Têlî hindek kanala wekî dibêjin logoyeka reş a êxistîne ser şaşa kanalê xwe ku ev e nîşana hindê ku gelek evrûke ji xew rabîne nezanîne evrûke çardeyî çar e ev yade ye lê piştî ku seh kirine wê qenatî û ew logoya reş jî tîm pirsyar kirine erê evrûke çi ye û geleka jî yê nivîsî Enfal bi rex ve Ku de ku bizanin ev roje neyê ji bîr kirine ve yada Enfalê ye. Lê hindek kanalên dî ku bi navê xwe kirine navê serbixwe yanî an jî bijîn kanalekî serbixwe ye me em wî tiştî li ser şaşa wê nabînin. Gelo ev e bi ser miletê Kurd de hatiye. Ev e yekî bijîn divê din hemî miletê Kurd vê yadê bikin û ji bîr nekin. Lê her çar parçeyên Kurdistanê her çend e li başûr hatiye kirin lê vê din em hemî Kurd Wekî dibêjin vê zama vê vê karesatê ji bîr nekin. Tu çawa dibînî ku ew kese ev kanala xwe yanî xwe cuda dibînit yan hesta netewetî yanî wek xwe bi vî neteweyî nizanit bo çi wekirine? Bi rastî bîtin nişnezanîn bitin ji bîtin wan ka her egerekê dî hebitin. Belê ev karesetê tosa ne bi tenê yê ya Kurdistanî ye ku cenabê te jî kerem kirî ne bi tenê pişka başûr e ji Kurdistanê belku karesat in divêt mirovatî bîr lê bîn tev ve. Gelek cara em dezgehê ragihandinê û gelek cara heta karmendê me yê siyasî jî wê bizavê diketin van karesata bikete karesatên nîvdewletî yanî cîhanê bideyne niyasîn wekî karesata Helebce ku ku hemî bizava em hemiyê dikeyn ku bîte tiştekî nîvdewletî û li ser astê nîvdewletî li ser Bête axiftin. Enfal jî yekî ji wek karesata ya bi rastî ku gelek gelek karesataka mezin e, wêrankirina ya miletekî bû bi taybetî li başûrê Kurdistanê. Ne bi tenê ev pirs e yan ev karesate karesata miletê Kurd e, belku karesata miletê Kurd e li hemî parça, her wisa karesata mirovatiyê ye jî di vê rojê tosa de. Em dengê xwe bilind kein, dengê xwe bigihînine cîhanê ku da ev karesate ne bi tenê bi serê Kurdan e yên belku li çi cihê diyêt mirov lê dijîn ev karesate dubare nebin. Çimku bi rastî karesata wekî bi rastî hatiye niyasîn cînosayd bû, ji navbirina miletekî bû, ji navbirina neteweyekî bû bi kamilî ve ev e ne bi tenê em Kurd An bêjîn ez serbexwe me, an ev hizbe, an ev hizba diye. Serbexwe tiştekî gelekî rewa ye. Mirov serbexwe bitin wek kar, mirov serbexwe bitin wek ku ew peyama digehînitin. Belê hinde tiştê diyê teyn divêt mirov pişikdarî û hevxem û hevxemê yê mirovatiyê bitin. Ev karesatê bi serê her miletekî hat baye pêdivî bû ragihandina me. Heta em bi xwe wek şaraza û zana û siyasetmedarêt me jî hem hevxemêt wê welatî jî bin eger xwe welatê me jî nebîtin. Vêca çawa eger bi serê me hat bi li Kurdistanê û li Kurdistanê jî li pişka başûr. Bi rastî cihê rexne lêgirtinê ye eger kenalekê televizyonî xwe bi vê karesatê veneket yan ser neaxivit yan Behs jê neketin. Çê dibit behs kiribin. Hemî kanalek yanî divê ten behsa vê yadê biketin. Her yekê bi şêweyekê. Lê cana bête ku pitir yanî komelnasî û nav xelkê de ji aliyê derûnî ve û ji nav komelgehê de bi çi şêweyek baştir e ev yade bête kirin. Ji ber ku gelek cara wextê wêneyên ku karesetbar yanî nîşa têne nîşandan an pêşandan li ser şaşeke an kanaleke min dibînin hestê mirovî dihejirtin yanî karîgerî li derûnî gelek kesên dît kin hes nakin bibînin bijin em neşên hind xembar e hind mezin e ev karesa em neşên berê xwe bidin baştirîn yanî şêwe çi çawa ne mirov behs bike li kanala ragihandinê hem bo ragirtina ew kesên ku eve 26 sala çaverê ne hem bo kesên ku divên tê bigihin ka ev karesata çend mezin bî ku qirkirina miletê Kurd bî. Belê, bi rastî ez dibînim ragihandinê gelek cara du peyam hene. Dibîtin de cara ew peyam bîte peyama silbî. Çiko em zanistê civakî de dibêjin peyama silbî jî hey, peyama îcabî jî hey. Mebest jî her ew armancek e. Armanceka jî hey. Gelek cara dezgehê ragihandinê me ev danistandina ya li gel hinde biradera kirî dibêjte em va wê na va ew diya diyar dikeyn da. Wijdana desthilata me bête hejandin, pitir xizmeta va kesa bikin. Eger tu bêye rastiyê meremeka ya pîroz e. Gelek cara jî dibêjin em me divêtin em van wêna va tişta nîşa civakê nîvdewletî bideyn û bêjine xelkî jî ku ev karesatayê bi serê me hatîn. Yan hindek cara peyama wan ew e bo gencêt evro ku dibîtin ew ne. Ne di wan kawdana de jiyayne. Ew ê heta jiyê 25 saliyê jî 26 saliyê jî enfal ew tişte nedîtîne li bîrê nebûyne. Bêjin me divêt em vê rewşenbîriyê nîşava jî bidên ku ev karesata hemiyê serê miletê Kurd hatîn. Komeka peyama ya hey bes bi rastî dubarekirina hindek wêna û hindek ewîdiya û gelek cara jî dibînî musîqeyeka zêde ya ya çi dibêjînê ya hezîn ya bi qem û jan dane ser gel va wêna. Bi hizra min em peyameka silbî hinde cara digeyînîn. Eva kes û karêt de kes û karêt xwe li enfala ji dest dayîn em ê birînêt wan nîdikeyîne ve. Bîtin ve ku cenabê te kerem kirî ev e pitirej 26 sala ye ku bîtin heta radeyekî ew şiya bin wa xema ji bîr ken ne kesî ji bîr ken. Çunku ew neşê çi cara wa kesa ji bîr ken. Bes em careka diyê birînê tu wa ve deyne ve hilkeyne ve derdêxîn. Xizmetkirina va kesa û û harîkirina va kesa û û guhorîna rewşa jiyana va kesa berev başiyê bi rastî gelek gelek erkê me hemiya ye. Taybetî jî deselat in, divêtin ewana çavdaneka taybet hebitin, rêz û teqdîreka taybet nav miletî hemiyê de hebit. Rêzgirtin û ew dî ne pindê ku em careka dîwan karesata bînine pêş çavê we. Gihandina peyamê bo ji derve, bi rastî ev kanalê me bi taybetî jî yê kurdî pitir bo me kurda bi xwe ne û pitiriya me jî vî tiştî dizanin. Nîşadana nekere peyamek bi wî rengî bît ku me divêtin Xelkê me, gencê me yê evro bizanitin ku ev karesatê bi serê me hatî. Bi rastî merc nîne em bi tindek wênê gelek gelek nexweş danîne ser em çên bi gelek rêkê dîva peyama bigeyînîn û û li ser rastî. Lê tiştê here girîng ew e em bişên van karesatê bi serê me hatîn wekî bi zimanê cadê dibêjîm xwe bikeyne wane û mifay jê werbigirîn. Çi wekû milet, çi wekû deselat, çi wekû takê di vî civakî de em nehêlîn careka dî Destê kesê bêne nav me de va karesata bi ser me bînît. Her wisa li bîra me bîtin ku xelkê me çend zerera day, çend qurbaniyê dayn, çend heta çi tişt ji giyanê mirovî pîroztirîn e li dev mirovî yan hindek wekû dibêjin ezîzê mirovî wekî kur yan deyk û baba ew dî Miletê me ji dest dayîn. Helbet herekê wekî bijin serhatiyek û çîrokek tu wê rojî de heye ku ew çîrotek gelek gelek yanî bijin dilêş e. Em dê peywendiyek wergirin bizan kak Casim çi heye bû me. Kak Casim li gel me fermo kak Casim. Selamê başî. Ser çava zor spas. Rastî ez xêrhatina mêvanê te dikim. Gelek spas. Rastî ev ke ez dibêjim ya êkê ya enfala rastî tiştekî gelek gelek ne can e çunkî van wênan tişta li ser televîzyonan da nayîne xwar rastî kêm kêm hinda xelata tîne xwarê. Çunkî em sê rojê çi şaş bînekin 26 salê enfala rastî yekem wêna tînin Wêneyên enfala ser televîzyon û xerzan tînin ser em gelek derûnê mirov gelek hest dike ku cîran min welatê rastî çunkî yanî gelek gelek hejarî wana borandî. Bel, ev dîtina te kak Casim yanî ev bîrhatina çawa bête sax kirin yanî bête bête kirin ev ya de tu ne li gel hindê ku ev wêne bêne belav kirin ser kanalên televîzyonê baş e em çawa bikin vê yadê? Wêne bi rastî bike ez wêne bîne ser kanalê çunkî da ji bîra me neçe kes enfalê te. Bele. Kak Casim zor spas bû te berêzî. Kak Kardo xeber me fermo. Êvar baş. Êvarî baş serçava. Ez destxweşiyê li bernamecê ve tim rastî bernamecekê zorî cihê xwe daye. Destxweş, spas. Û ser vî babetî jî rastî mesela emsalê meseleka çi dibêjin geleka reş e dilê me de û geleka xemgîn e geleka mirov çi dibêje sesê xwe mirov dev mirov vê rojê neşê basat bîne ziman belê derbarey derbarey ragihandinên me de û televîzyonên me de bi rastî ez dibêjim heta nike cîlê biçî jî gelek car ev bîr hatine her sal tên dubare kirinê gelek car gelek car me ev wêneyê dîtîn bija xas hatin lazim e Sîstemê bo van wêna hev bitin rastî. Ev ê dîtî ji xwe yê dîtî bi emeliyê dîtî. Ev ê nedîtî jî heta ev cî lê biçî jî bi rêkê televîzyona dîtî. Bareke hindek îhtîmale biçîkin gelek nefsiyeta bo çêbî, gelek azî bo çêbî. Bija em hez kîn bi rêka perwerdê çi. Bi kitêba bitin, çi çalakiyê qutabxana bitin, çi semînara bitin. Mirov çi tiştekî wasa bi ragihînin ku cîlê dîsne jî da bizanin ev tişteyê çê bûye bi rastî. Wek Seyda jî gotî hindek musîqê hezîn. Rastî ev e mesela çi car dilê me nayê derê. Bel. Baş kak Kardox zor spas bi peywendiya te jî. Peywendiyek dî me hey Hûzan. Fermo Hûzan. Belê. Gel me nema. Belê kak Tîlî bi rastî wan jî behs kir, me jî behsa wan wêne kir. Eger biryar bî ku bêjin saet demjimêr dozdehî şevê dî ku kî bêjin hewa bangeşê bête ragirtin li kanalên ragihandinê wek rêzgirtinek bû vê yadê. Lê wekî min serinc day ku min li kanalên Kurdî taybetî ji ber ku ev kara seb serê me hatiye min lê dinêrî li kanalekê raportekî ciwan li ser wan kesa hebîn evên kesûkarên enfalkiriyan û behsa wê rojê dikirin ka çi bi serê wan hatiye û çi eve 24 26 sala bi çava rê kesûkarê xwe ne kurê xwe ne cegera xwe ne hindekî jî çava rê zelamê xwe bîn ew cihêlê xwe Deyn deyna dine ser. Kanalek dî bire xwe ve yek kurdî te bere xwe dayê stranekê helparkê li ser li dîlanê wekî tu bêjî ne li vî welatî jiya bid ne ku wa jî jî nebite. Yanî wextî te seht kire wêre tu da dilê te tijî bida bî ser wî kanalê dî da ber xwe dî keyf û semaye. Yanî mirov tênedigihêj baş e kî li ber vî kanalê bû sehna kitê bo çawa nizanin ku ev tişte li Kurdistanê ev biryare hate dan. Yan êkî armê xwe reş kire û êkî aram nedine te ser. Baş e. Ev hemî em bêjin ev jî karîgeriyê deronê me Kurda dikit. Yani em bêjin baş e van hest nîne yan boçî ev em raportek ciwan çêkiriye ser. Bi rastî wê raportê gelek karîgerî li min kir. Heta di Facebookê de yê êkê nivîsî bî gelek ciwan nivîsî bî û hemîşe bîra min e dema dêka min dîf terektirê ketî û gazî mit kir navê mit îne û digot ez gelek biçîk bîm sê sal bîm dêka min kirasekî gulgulî li ber bî piştî hingê dêka wî emrê xwedê kiriye û rojî bîye û pê gotîne dêka ta ça ji dêna bî ser û da ça jî ve xwe tu belê birine cihekî dî û li wêrê emrê xwedê kiriye yanî wisa behs dikir ku heta niha ez xew de jî dibînitin tu seke eve çend Çawa yanî kî dibêjin birînê tu wan kîr in û çawa li gel wan dijîn ev e çend emrek bi ser de çû hêjta li bîra wan in û rexekê ve televîzyonek stranekî wisa deyîn ser ê ew kese nûka li televîzyonên kurdî nêriye yanî berê xwe daye hemiya ka kî behsa wî dikit kî behsa wê rojê diketin. Belê, bi rastî wextê mirovî xemek hebitin, mirov hez ketin xelk hemî pişikdarî xema mirovî bin. Belê. Mirov hez ketin xelk hemî Ê di wê delîvê de murxusa hizir ketin ku xema mirovî xema xelkî hemiyê ye. Bi taybetî xemeka hosa an karesateka hosa ku bi serê pitiriya miletê Kurd hatiye ne bi tenê li cihekê Kurdistanê çêbûye belku li başûr hemiyê xelk hemiyê zerarmend bûye û xelkî hemiyê qurbaniya ya karesata Enfala ya dayî. Vêca ji ber hindê jî bawer bike ew kes seker ger rêzêd min bo hemî kes û karêd Enfala vêd mayn Bawer bike yê li hîviyê ka kî dê behs ket, ka kî dê axivnekê her navê Enfalê înit, ka kî dê rijêma berê rîreş ket, ka dê kî her bi hestê xwe derbibirrt bi çi şêweyê hey. Belê bi rastî ez dîsa dibêjim deselat divêtin van roja pitir berçav ketin. Pêdivî bû wekî cenabê te pisyar kirî ka çawa ev roje bête saxkirin. Geleka ciwan e eger çar pênc gencekê tu wekî wî wextê behsê xwe kirî, Hatibane xelatkirin bi rengekî. Rêzgirtinek bo wa hatiba bila tiştekî remzî jî baye bes kom bibane li direkî, pîçekê wekî çawa em dibêjîn wekî gelek ahengê diyê di meyê teyn yan bîreweriyê diyê meyê teyn îhtîmala wekî dawatê di meyê berê sê çar şev û sê çar roja di hola bo dixutîn. Yanî ev e tebîî ye her tiştekê peywendî bi miletê Kurd ve hebit vê em hemî xwe lê bikeyne xudan û gelek ciwan e jî. Bes bo Enfalê jî pêdivî bo kombûn hatibane kirin, dibîtin heta hindek rêpîvan hatibane kirin, da piçek berbelav biba dibît ew kenalê te lê behs kirî her nezanitin. Bel, eke derfetek dî min Peywendiyek me hebî bi dîsa gel me ne ma baş e. Daxwaza lêborînê dikim ez hêvîdar im dubare dîsa peywendî me vekin kak Têlî bibore me te jî birî. Bi rastî vêtin ev tişte yanî wekî hem ji aliyê derûnî ve jî û komelatî ve jî wenî hesta mirovî jî hemî lêkolîn lê dîrase bête ser kirin ji nîka em dest bavên ka min bi çi şêwe van yada kin nek her kesek bi keyfa xwe raportekê dirust kit yan jî Hindek wêna berçav ketin û bêjit wela min pişikdarî kir. Rastî wê berçavkirina wêna ev e 26 sal e. An ev em şên bêjin pitir ji 20 sala ye ku me dezgehê xwe ragihandinê heyn em ê vî tiştî dikeyn û semînara da behs keyn û kora û erda da em ê behs dikeyn taybetî dezgehê ragihandinê de. Bes rastî ev kese heta hetayê. Hindî neviyê tu jî mabin hewcê rêzgirtinê ne. Hewcê hindê ne mirov bîra xwe lê bînit. Hewcê hindê ne gelek cara bîreweriya da rêzê li wa bigirin çiko ev e muanatê dîtîn. Ew zaroyê wê teqrîrê behs jê kirî. Bi rastî zaroyekê sê salî heta niho yê di xem û jana da dijît. Eger delîveka wisa heke tiştekî zêde besît jî bitin wekû rêzgirtin, diyariyek bû bêtin nav cemawerekî de, nav xelkekî de. Her çi ne bite kir tu biçî deve û ew behsa ew diyê xwe bikit ev şema barê wî dî sivik bit wextê ew behsa wê karesatê dike û çîroka xwe dikit. Tiştekî ji dilê xwe dertêxîtin, tiştekî ji dilê xwe dertêxîtin. Kak Tîleke derfetê bidî me ev e Kak Mihemedî dubare peywendî me vekir. Kak Mihemed fermo. Alo. Fermo Kak Mihemed. Pîrozbahiya bernameyê te dikim, bernameyekî ciwan e rastî te bê. Zor spas. Rastî ser Enfalê çi nayê te gotin, çi nayê bigotin? Belê. Yanî karesatê li Enfalê, yanî dinyayê hemê çi bû nayê te gotin, rastî te bê. Belê. Dêsim hûzena xwe pisîkdariyê bikim. Çi? Hozanekê? Belê. Li ser Enfalê ye? Belê. Belê kerem ke. Ez zarokekê biçûk bûm. Ez nefeh bûm li cîhanê de. Dema dibînim Dayikên ciwan digirin girî. Ez zarokekê biçûk bûm. Min digot ev e xêr e va dayika boçî dikin girî. Kesek hat û gote min ev e cegera wayên sotî. Kurê wayên ciwan dema zarok li ber singê wan diçûn. Girî û rondikê ji çavên wan de dihatin xwar. Hingê ez zarok bûm, dest û tiblên min direcifîn, min gotin ev çawan in, ev e bû çi hetanûke. Kak Mihemed. Kak Mihemed. Ez hêvîdar im bi dilê hewe bîtin. Dest xweş, dest xweş, zor spas. Zor spas. Rastî yanî ciwan e ku te belkî bijî bi hozaneka biçûk jî beşdar bî vê rojê de. Dest xweş bo te kak Mihemed temendirêj bî. Kak Têlê em bêne behsa bêne behsa ev rûke bikin ku em li bangeşê de ne. Her çenda bangeşa hatiye ragirtin lê me divê em behsa hindê bikin. Ev berbijêrê ku xwe berbijêr kîn herekê bo xwe diroşmekê dê natî. Lê min kes nedît hinde menî behsa van kesa kiribin. Ev kesên behsa enfalê kiribin. Ez ê bo kes û karên enfalkiriyan hokim. Dê hindekî ji wan dibine newênerên me li Perlemanê Iraqê. Heta niha em wê gazinde dikin ku kesên ku tawanbar di vê vê karesatê de nehatine dadgehîkirin û wana ev çende jî di bangeşa xwe de behs nekirine. Gelo ev rûke ev kesên ku 26 sala çaverê ne û vê vê xema mezin hilgirtî tenê dilê xwe de Ser berbijêra çi ye û çi bijne wan kesa? Çi bikin? Bi rastî bangeşa hilbijartina her li aliyekî siyasî û her lîsteka siyasî ya azad e ku bi xwe bangeşa hilbijartina diketin bi rêka xwe ew bi rêkê te ew dibînîtin. Belê ew ji bîr diketin ku bi hezaran kes Hêşta bermayê ten falan ew ev rûyê digeheştîne wî jî ku dê dengê xwe den yan zaroyê wan e yan bîtin neviyê wan e. Ez çêm bêjim te pitiriya xêzanê me yê Kurdistanê ew in yê ezîzekî xwe ji dest dayî li van enfala yan tûşî enfal bûnê bûye bi xwe yan jî êkê ji kes û karê tu yê nêzîk tûş bûy. Ez nizanim bo çi yanî gelek tiştê diyê tenê digiring in berbijêrê me Îşaretî pê naden yan behs jê nakin tewa xwe hilbijartina de ku ev e gelek karî gerin ser miletî. Eger xwe bi tenê li texekê ji van texê civakî bikete xwedan û û helgirê nama wan bîtin bawer bike gelek xel dê dengê xwe detê. Ez nizanim ya rastî gelek cara ez dibêjim dibît wek ku heta radeyekî min şareza ya hey Di hewê hilbijartinê de ev berbijêrê me û heta hindek cara wekû lîste jî hîşta ew şarazayiya baş nîne. Hilbijartina da. Berî berî destpêkirina ew hilbijartinê bi rastî ev kese ev lîste divêtin dîrasê bikin, dîrasa welatê xwe bikin, miletê xwe bikin. Ka wa çi arêşe hene, arêşe li kîrê ne. Da tu wê goşê de hewa xwe hilbijartina dest pê kin. Tu berê xwe de eger em berê xwe deynî bawer bike di salê 2005 û heta ew hilbijartina yekê jî me hatiye kirin û yê evro Eger em berê xwe dêne şiarê te gelek nêzîkî yek in. Gelek dubare kirine, gelek dubare kirine wa tişta ye. Heta tiştekî dî ez çêm bêjim ku wekû biraderê me yê îngilîz bêjin strange e yanî gelekî xerîb e li dev me. Ev zirra postere hemî bes wênê wî kesî. Yanî gelek car ez bêjim eva biraderê me evê ku min bisteyî lê ez bêjim ev wêne te bû cewa seferê girtiye pêrê vekirî. Yanî berê xwe dê peyamê xwe Nadene niyasîn, bawer bike bi rêya vî hinde qeder mesrefî û van hemî wênê bi cada ve hatîne helawîstin, tu neşêyî kesekî ji kesekî cida key. Tu neşêyî bêjî ev ey xudanşiyan e, ev ey muxlis e, ev ey baş e, ev ey xirab e, evî çi xelfiye heye. Şerê tenê şerê wênanekî bêjin cihê cih bigirin bi wênê dixwe. Peywendî me hene dîsa yên ser vî babetî. Kak Welat li gel me fermû. Xwişka ezîz çawanî baş î? Wey ser çavê min zor spas. Destxweşiyê ji bernamê te dikim, ji bernamê te cihê xwe dane înşela. Gelek spas her sax bî. Xwişka Berfîn înşela çi ca kaysê to xwe ser me de neyên. Wekî gelek gundên me jî bi awadiya Enfalê ve heta bi enî gelekên me yê çûn wekî rêka Enfalê ve çûn înşela çi ca kaysê te xwe ser me de neyên. Belê. Înşela ez çavê di hemî dayika ê şehîda maç dikim û xema wan rastî xema me ye. Belê. Ez ez tundî bû bêjim kê me bû enfala reş ser me de hatî. Înşela Xwedê înşela Xwedê malê ew bî Xwedê Teala serê wî înaye û serê wî îna gelek gelek me baş e bi serê wî înaye bi pêş çavê me xendiqandî û înşela înşela ev ê ev ê ziman jî ev ê dest li gel wan henî înşela ew dê Xwedê Teala dê wan jî înşela ji wan xerabtir lê kin. Belê. Baş kak Welat. Zor Belê kak. Zor spas bo beşdarê te dest xweş. Helbet xema wan xema me jî ke. Babê hewarî gel me fermû. Elo merheba. Merheba serçava. Em destxweşiyê li bernameyê dikîn. Her sax bî. Xêra tuna mêvanê we jî dikîn. Zor spas. Gelek spas. Me'el esef evroke rojekê reş bî li Kurdistanê hemiyê belê li devera Zaxo wekî hefle û mahefle tên deynadinê Şivan Perwer û Îbrahîm Tatlîs bi heflekê rabîn evroke bi roja Enfalê ya evro bi hefleyê dirabîn. Me'el esef bo vê alemê. Belê. Evro evro hefle li Zaxo babê hewarî. Belê belê evro ke hefleka deyne Zaxo. Hefle helkefta çi ye ew hefle? Vallahi min nizam münasiba ticariye İbrahim Tatlisi û ewadiyê wî. Belê. Belê babê hewarî. Zor spas bû te bi rastî em nizanin min taze bihîst ku evro ahengel li Zaxo em nizanin ji ahengiya da çi ye. Lê nizanim bi her hal diyar e yanî babê hewarî ji pê nexweş e ku ev rûke rojekî wekî dibêjin ev karista bi serê me hatî û em xema wan kesa piçekî wekî dibêjin derdê dilê wan a hîn bikin yan jî em xema wan harîkarê xema wan bin xema hilgirin ev rûke hefle bidin vêca em ê hêlin Bo pitir ku bizanîn ka ew ahengeh bo çi hatiye saz kirin. Em bêne ser her dîsa ev kesên ku xwe berbijêr kirîn bi rastî jî yanî Heta nû ke ez nizanim ka çend ji wan çûne di malê di van kesan de yan seredana wan kirî. Gelek cara hindek kes bi giringî nizanet ku seredana van ciha bikit. Bijin ma çi deng lê andê çim çi bêjimê. Belê gelek giring e di vê rojê de jî heger heke dengê xwe ji netê seredana wê malê bikitin hindek ji xema wê kêm bi taybetî ev rûke de çardeyî çar hêvîdar im ku berbijêrit me ev rûke tenê seredana malê kesûkarên enfalkiriya kiribitin hêvîdar im yanî ji ber ku Çaverê ev ev rûka belkî wekî te gotî çaverê wê çendê ka kî dê behsa wan kir ka kî dê li bîra kê be. Helgirê xema wan e. Vê bizanin kê helgirê xema wan. Bi rastî dîsa ez bêjim ev e berbijêrê me ew rewşenbîriya bangeşê nîne. Yanî camêra xudan şiyan in, rewşenbîr in, têgihiştî ne. Belê hinde tiştê hey bi rastî gelekî girîng e ku mirov bizanitin ka dê çawa planekê bi xwe dan, stratejiyekê danit, çawa hewa xwe ya ya. Bangeşê ketin. Êkî ji wan tişta ew e ku ev kesê te em telbijêrîn nwênerê xelkekî ne. Ev nwênerê xelkekî bi rastî vê dike navî xelkî de bijîtin. Berî biçit, berî xwe berbijêr biketin û wextê çitet wî cihî de wî postê wî bi xwe bo daye kandîdkirin jî de çi yê encûmenî parêzgehê bit, çi yê perlemanê Kurdistanê bit, çi yê perlemanê Iraqê bitin. Çiku nwênerê xelkekî ye vê digel xelkî de bijîtin. Êş û azarêt wan bizanîtin, bizanîtin ka wa çi divêt, çawa jîn, şêwazê jiyara wayê çawa ye ji ber hindê geleka girîng e. Berî hewa hilbijartina bit, hewa hilbijartina da bit, piştî hingê bitin, berdewam van mirova bibînin û digel da bijîn. Bel. Gel pitriya wan nivîsiye em ê berbijêr parêzer yanî pitriya wan em zana elhamdulillah me parêzerê yê berbijêr kirîn. Her çend me nedîte kesekî li dimahîka navê xwe nivîsî bitin meselen Kurê Enfalkirêk yan jî kesûkarên Enfalkirê belê tenê navê eşîretê xwe yê dinivîsîn. Hêvîdar im ew kese jî tê de hebin berbijêr bin ku wekî dibêjin ji ber ku ev e wekî heqekî bid an jî wekî bêjin qerebûyekî wî bid berbijêr kiribin û derkevitin û bibite perlemantarek yan jî bibite endamê civata parêzgeha Duhokê. Bilê tiştê girîng ew e Gelo ev e sibehî derkevin bibin nivînerêt me dê çend ev parêzere yanî li dîv çûnikin an jî kî dibêjin sersextane hewl din ku ew kese bêne dadgehkirin ew ê dest heyîn an tawanbar in di vê karasetê de ku ji ber ku heta niha em gileya wê çendê dikin û bi rastî jî vê em hemîşe gileyê bikin û behs bikin ku hêjta tawanbaret wê nehatine dadgehkirin. Belê, bi rastî hindek tiştê derketîn jî ew ê pişikdarî hewên enfala da kirî. Û yê hatîne dadgehkirin gel dadgehê rijêmê, seranê rijêmê navê gelekayê tê de heyîn belê bi rastî me li Kurdistanê dibîtin em neşên wê danûstandinê bikin çiku hinde arêşê diyê teyn Gelek şon negeşne sizayê xwe belê. Belê ew efiya ya li destpêka ya serhildanê hatiye dan ji layê berê Kurdistanî ve ku her kesekî efiye dibîtin ev hende tiştê dialozin. Belê bi rastî gelek kesê teyn diyar in wekî çawa dibêjin xwîna Miletê Kurd destê wan vebûye. Bi tenê bila em wê rêzê lê negirî, neîne pêş, nekeyne wacîhe bi xwe, nekeyne berbijêrê xwe bo nimûne ya nekeyne berpirsekê cihekî de ku rojane kes û karê tenfala vî kesî bibînin. Ev e rêzgirtineke bo em xelkê xwe bikeyn, bo pêşmergê dêrîn bikeyn, bo xêzanê şehîda bikeyn, bo xêzanê eva pêşmergêt ku jiyana xwe xir Di vengê ve û beringarîkirina rijêmeka dirinde girtî, em va kesan li bîra wan neyînîn yan nedayîne pêş çavêt wan. Eger wekî dî dibîtin wek sizadan yan sizaewdîkirin dek meselêt siyasiyê dibîtiyêt mastir dîfra hebin ku em hez dikeyn bêne sizadan. Her kesekê dest di wêrankirina Kurdistanê de hebûye bi rastî pêdivî ye bête bigihete sizayê xwe yê Wekî dibêjin yê dadgehê wî ya adil. Belê gelek cara mixabinî ve ku em bi xwe dikeyne wacîhe jî van kesan. Belê. Kak Kardoxî Zexo behsa han dikir gotî diviya birekên çalakiyên qutabxanan yanî pitir Zarokî hişyar ke ser hindê ku rojekî hosayê heye û ev kara sista hatiye kirin ne rêka wêneyan. Tu çawa dibînî ku ev wekî bijin rêka qutabxanê bête hişyar kirin zarokê me ku rojekî wisa bi serê me hatî karisteka wisa mezin e belê. Ev e babetek dîrokî ye an pişkeke ji dîroka miletê Kurd çi ya karesat bit yan ya başiyê bitin yanî serkeftin bin di dîroka miletê Kurd de. Ev e bêguman diyarda Enfala ya hatiye tomarkirin, kitêbê ser hatîne çêkirin, kombonên nîvdewletî li gel ser hatîne encamdan. Kurdan gelek tiştê kirî di vê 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 rê de. Bo hişyarkirinê jî wekî çawa xwendkarê me, qutabiyê me Babetekê diyê mêjûyê dixwînitin, ev e jî pişkeke ji mêjûyê vê bixwînit, vê agehdar bit ku ev karesate ya bi serê me hatî û û hinde kesê hatîne şehîdkirin û bi serûşînkirin û berzekirin û ev zehmete me a dîtî. Geleka cana ku Programê dixwandinê de ev tişte hebit û ez dibêjim yê hey jî li hinde qonaxa de. Her çi nebit ew çîroke bîne nivîsandin meselen dayikekê dihî behsa xwe dikir û behsa ew ê serhatiya dikir yanî ev hemî bibine çîrok bîne nivîsandin û bibine pirtûk. Hindek biradera ev çîrokeyê di kom vekirîn yanî wekî biraderekî hejî em navê wî bêjîn Kek Elî Bendî ku komeka ya van serhatiya ev kesê ketîne ber Enfalê û yan jî rizgar bûn çîrokê tu wayê dinivîsîn û ya ketiye ber destê xwendewar. Xwendevana û ev tişte vê me mişe hebit. Yanî xezînek karesata enfala ne tiştek Bê te vegerandin ser zimanên biyanî jî ku biyanî jî bê zan belê. Xelkekê biyanî jî bigete bê te veguhastin bo gelek wergêran bo gelek zimanê dî jî her wisa divêtin me me ka çawa li Helebçe me weko em şên bêjîn me cûre methefek heye bo van tişta muzexane vêt me hebitin bo bo Bîrewerî û karesat û tiştê dîkûmêntêt Enfala jî divên me hebit. Her kesekî biyanî vêt em bên nîşa bideyn. Sala 2001 welew bibore telefon jî teyn. Ez çûme Kembodya ku li Kembodya rijêma Pol Pot gelek karesat serê miletê xwe îna bûyn. Bawer bike min gelek erda dît wekû muzexaneyeka taybet bes ya serkêt mirov a. Yan ya hestîka yan ya tiştê wisa ewî dî her çede ve nebû zaroka bûn kesê piçekê bi emir çûn ev tişte dîtin bes ev vekiribûne camxana da û kiribûne tewîdiya da ku ev karesate ya li vî gundî hatiye kirin yanî li gelek cihê cuda cuda ev tiştê ku yan heta ew çekê kar tîna de babêt wayt wî wextî hemiyê hêla bûne li cihê xwe ku ev tişte û ev karesate xiriya bi serê me hatî pişkeke ji dîroka miletekî. Belê. Kak Tilê em ê Babê Elî wergirineke gel me mabit. Babê Elî fermo. Babê Elî. Çawanî başî? Serçava zor spas. Başî. Memnûnim tu başî? Elhamdülillah Xwedê ji te razî bî. Dest xweşiyê li te bernameyê de dikem. Her sax bî memnûnim. Xêra me mamostayê dikem. Gelek memnûn zor spas. Sera xweşiyê li hemî kes û karên şehîdan fal kiriye dikem. Belê. Ez xwe yekî ji bo bûm wextê sala şehîdan fal kirin. Belê. Yê min 14 heta 15 bû bi rastî ti ca li bîra me naçî Enfal. Belê. Ya kîj deverê bî? Bîne qel'a nizar kê wellahî me xurfe dîtinin de ku bilûka bilûka mêjiyê mirova pê ve bûn yanî cihê cihê diltazîneke mezin bû me gelek a nexweş bû wext. Belê. Îca ez hêvî dikim ji bo endam parlemanê li me hebe çine parlemanê Iraqê bi cidî li ser vê Enfalê kar kin yanî Ne ji lewê de hema bes bo rûniştinî û ewî dîtinê bî bi cidî li ser kar dikin. Belê. Dixwazim serkeftinê jî bo hûn dikem û. Gelek spas bo te jî Babê Elî temendirêj bî hemîşe şad û bextewer bî îşallah. Çi nexweşî dî jî nebînî îşallah kak Babê Elî. Bîneran em biçine bêhnvedanekê piştî bêhnvedanê em ê dîsa vegerin û berdewamî dine îvara Badînan. Fermûn. Gengeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bername bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Nehêlana zêdegaviyan û kontrolkirina bazarî û firoşgehan ji rûyê saxlemî û bihayan ve. Bernameyê kontrol dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav bînerên Îvara Badînan em digel hewa berdewam in û babetê me jî li ser proseya Enfalê ye û herwiha jî mêvanê me jî berêz Têlî Salih berpirsê Rêxirawa Nûjîn bo Demokrasîkirina Xêzanê. Belê kak Têlî beriya min çi ne bêhên vedanê me dît Babê Elî jî peywendî bi me vekir wî jî ku yekî ji wan kesa bî ku ew karesata bi çavê xwe dîtî bî ji temenê min jiyê min 14 bû 15 saliyê bî û wextê veguhestîn bo Qel'a Zarkî û wî jî gelek tişt nexweşî bi çavê xwe dîtîn. Ev e jî wekî dibêjin ca trajîdaya bes wana bi çavê xwe dîtî bi rastî. Em çend behs bikin ji ber ku heker me bi çavê xwe neydi biçê bid em hindî wana yanî wê xemê hilnegirin. Em ê dibînin em belê em çend daxbar bin pan wêna belê ewana bi rastî nav wan wêna de jiyane. Gelek çîrokê mesatiyê teyên bi rastî derbarê Enfalê ku em dibihîsin. Eva kak Baba Elî jî behs kirî ez dibêjim qonaxa dimahîkî ye qonaxa heştê ye li Behdînan Zaxo li Batîfa û Etrîşê hatî encamdan Enfal ku dimahîk qonax li şeşî nehî heştî û heştê bî. Tu çi dibêjî bû kak Babê Elî komênta te? Bi rastî axivina wî geleka can e û pêdivî bûye yanî her çende direng e jî em vê axivnê dibêjîn her çende em berî ne jî gelek cara gotî li destpêka ya serxwebûna miletê Kurd û vê cûre azadiyê ya bi dest me ketî viya ba me hemiya çi ragihandin çi hizbê siyasî heta desalat me bername hebane bû bo çêkirina Van gencê di bermayiyê de enfala. Rastî heta niho jî tu du kelîmat gel bax ve ya siyê wekî wî biraderê bi telefonê de şair gotî di ber re dikir egirî. Hêşta derûnê wan neyê neyê dirist bûye neyê saf ye. Bît ev karîgeriya wan eger deyk bîtin ya li ser xêzanê tu wayê nî jî. Gencekî wekî jiyê 15 saliyê de ew karesat bi serê xwe dîtî bêguman rengvedana ya karîgeriya wê enfalya ser wî li ser zarokê wî li ser xêzana wî li ser dibîtin malbata wî hemiyê heye. Viya ba me bernameyê çaksaziyê hebaye bû bû saxkirina birînê di va kesa evê bi çavê xwe dîtîn harîkariya wa hebaye bît gelek welata wekî cure yanê taybet bo wa kesa çêdikin bo xweşbîrkirinê xweşbîrvekirinê guherîna çîroka digel ê ku doka kê çi dîtiye kê ew dî kiriye ev hemî welê dikin ku xemê wa sivik bibin. Gelek cara em zanistê civakî de û heta yê derûnî jî de dibêjin eger tiştek ma dilê mirovî de dê mastir lê êtin karîgeriya wê dê li ser heta layenê cesedî yê mirovî jî ketin Bes wextê mirov behs ket bo kesekî dî behs ket yan kesekî dî dibînît ku wî jî ew xema hey ew jî helgirê wê xemê ye pêk ve danûstandinê diketin. Pêk ve bi xwe gelek cara heta ve di zanistê civakê yê zaroyan de jî wextê her nefsê arêşê hebîtin dişên gelê ku dibaxivin ka tu çi dikey ka tu çawa xwe ji bîr vedikey tu çawa dişêyî hinde tişta keyfê bi xwe çêkey çawa dişêyî eve xir bi rastî viya ba bername hebin. Bîram tê tu li Berîtanya min vekolînek çêkir ser wa zarokê ku di xêzanê wa de tundûtîjî hey. Ka çawa zaroyê biçîk jiyê heft heşt saliyê hinde stratîciya diket. Yanî bîram tê gelek cara êkî ji wa digot wextê ez dibînim babê min û dayika min dê lê kevim ez çime milê êkî ji wa ez çim xwe milî wer dikem. Ev e zaro bo zaroyê dî dibêjitin da faydeyê jê bît. Bi dehan jî nimûnê dî jî hebûn. Vêca pêdiviya me jî weko Kurd rastî welew piçek direng e jî bes me ev bername hebane bo van kesa bo bermayiyê te enfala bi rastî bi çavekê taybet me berê xwe da bayê jiyana wa bi corekê taybet ba belê bi rastî me ev tişte nekiriye û wekî cenabê te û gelek ji bînera jî terkî ser wê kir ku heta niho jî kandîdê me yê xwe terşîh dike ku pêdivî her dengekî ye her dengek bo her kandîdekî Gelek her çende daxwaza serkeftinê bo hemiya dikeyn, belê neşiyayîne hinde pirsê me yê Kurd heta eger bo zêdekirina denga jî bid xwe bikete hev xemê wan û biçite di nav da û li ser pirsê wat rawistitin. Bi taybetî jî tu berê xwe dê bar ke min gulê dibîtin heta dezgehê ragihandinê de bi sada corê xelkî li cinûbê Iraqê yê hatîne qerebû kirin. Bîtin ew qerebûya daye wa gelek gelek pitir bitin iş wê zerara wan dîtî belê evel def me tu berê xwe de heta niho kes û karêt yêt enfala yêt şehîda yêt heta yêt Helebçe jî li dîf astê pêdivî nehatîne qerebû kirin ji layê hikûmeta Iraqê ve bîtin ev tiştê hatiyek bû kirin jî cihûdê di biçîkêt hikûmeta me bin kuşiyayê heta radeyekê gelekî kêm. Hindek îstîcaba yan bersiva hindek ji pêdiviyê wa bidetin. Belê ser mistewayê Iraqê heta niho jî em neşiyayne ku wê qerebûkirina ya ya madî ya manewî ya wa kes û kara xwîna wa kes û kara bo bo pişkekê ji jiyana wa vegerînî. Belê. Gelek heta heta tu hindeka dibînî ku li bin xwînekî di axê ve dijît yanî yanî cihê daxê ye kesekî wisa em hinde her sal ya dawê wî kesî bikin û em behsa wê karesatê dikin lê kes û kar tu wana bi xwe jêr xaniyekê axê ve yan bin axekê xaniyekê axê de bijîn yanî eve jî eve kengî hatine qerebû kirin eger tu jî bê pirsyarê bikî li dezgehê şehîd û enfalkirin dê bêjin em wan qerebû dikin em mûçeyekê bi wan derê dixin em nizame bi wan çi kiriye û çi kiriye û çi kiriye Dê komelek xala bo te bêjit. Lê te îşareta piçek gelek ciwan kir. Heger çend bêne qerebû kirin û eger derûnê wan neyê te çareser kirin ew qerebûwe bi wana hîç çareserî nabitin. Ji ber ku derûnê wan. Yê nexweş e û pêdivî bi çareseriyê heye. Lê baş e gelek caran ew dayikên me ku destê wan maçî dikin bi rastî dê behsa kurên xwe kin an dê behsa wê karis dikin. Gelek caran dibîn dê hindek bêjin dê bes e mala te her sal tu vê çîrokê dibêjî. Yanî şîna welê bikit ku ew bêjit belkî ha yanî tu jî li gel bêjî bêhna wê bitin ew çend saeteke nîv saeteke dê bi xwe behs kitin tu hema guhdariya bike dê dîkser dilê wê şikên dê bêjin mala te her sal tu behsa vê çîrokê dê bes hema te ji bîr nekir. Dê çawa te ji bîr kirin? Belê, Qerebûkirina bi mûçeyekê? Ne, ne, ne. Qerebûkirina madî ya pêdivî ye. Bi xwedankirina wan kesa ew ê dibê semiyan ya gelek tiştekî pêdivî ye. Peydakirina delîvê dikarî bo bo kesûkarê enfal enfal bûya yan enfal bi çavê xwe dîtîn tiştekî gelekî rewa ye wekî her kesekî dî. Çimku sistemê yê civakî û çavdêriya civakî ji hemiya digirit. Kesekî kêmendan bitin ewî pişikdarî ti enfal lê da hebû bit an nebû bit her nefsî tişt e. Çimku kêmenda me mafê wî ye. Yan xêzaneka hejar bitin çavdêriya civakî û çavdêriya xêzanî ya Cure yarmetiyekê bo dabînit ketin ku xwe pê bijînît, bijît, jiyana xwe pê birêve betin. Belê kes û karê enfala bi rastî ne bi tenê layanê madî ye. Bilan vî tiştî ji bîr nekeyt. Rast e ew jî ji kesekî êdî pitir yê pêdiviya jiyana wî bête xweşkirin da bişêtin curekê yan pişkeka ya wan muanatê li defî heyên ji bîr biketin. Belê dîsa wextê me gotî Ew pêdivî çavdêriyeka taybet in, pêdivî hin deyanê taybet in, pêdivî têkeliyeka taybet in, pêdivî rêzgirtinê ne li hemî ciha, pêdivî guhdariyê ne, pêdivî hin dê ne va va êş û azara bo xelkekî bêjin. Yani ji ber hindê ez hez dikim yani dezgehê ragihandinê di va roja de biçin ne behsê bi tenê karesatê bo bikin, ka te çi dît, ka çawa bû. Bêjinî ka tu çawa jiyara xwe diborînî, ka ya tu ji filan kesê xerîb bûyî, aya tu çi dikey, te çi stratejî heye ku tu piçekê bişêyî êşê di xwe sivik key. Yanî ev tiştê tosa bernamicê te em bêjînê çaksaziyê, çaksaziya civakî, çaksaziya derûnî. Gelek ji wan re bawer bike carekê me vekolînek çêdikir ser hejariyê. Me pisyarek jinekê kir ya dan emir bû, me gotê te kengî hest kir tu ya hejarî? Got ew roja min kurê xwe ji dest day, kurê min şehîd bûy. Got wê rojê min dît ez hejar bûm, temam ez hejar bûm. Ji bît layanê madî ve ew diya wê ya xweş bitin. Yani nav mala wê ya xweş bit, parek hebit. Bes ew hizir diket ku ew hejar bû çunku kesekî nêzîkî xwe ji dest da. Aya tu bo wî kesî çi dibêjî dibîtin çar pêncekî ji mala wî de nemayn û bêserûşîn bûyn. Aya ew pa ew çend hest bi hejariyê diket. Bît hejarî ne hejariya madî bit. Hejarî xwe dibînitin kesekê bêxwedan nav civakî de, xwe dibînitin kesekê yê dîrî civak, xwe dibînitin helgirê xemekê, ew bi tenê helgirê wê xemê ye. Ji ber hindê geleka girîng e mirov têkeliyeka taybet ya pitir gel wî kesî bike. Bi taybetî li layanê berpirs, bît kesekê wekî min wextê gelek delîva de ke bername jî me hebû li ser Ew ê enfala yanî wextê em çûyne defes midîrê munezamê bûm tî wextî de gelek bûwa mezin dît. Bes karmendêt me bît gelek cara rojane çûne def yan xwe bexşêt me rojane çûne def wa jinka û gel taxiftin û yan wa deyk û babêt zaroyên xwe ji dest dayn. Belê wextê dît bo nimûne ez wekû rêveberê rêxrawê çûme mala wan ewana hestib Xweşiyeka meztir dikir. Bêje ev ca çawa eger berpirsekê me eger berpirsên me yê siyasî yan bi navê hizbeka siyasî yan bi navê endam perlemanekî wextê çi te xizmeta van kes û kara û van xêzana aya tesewirê bike heta çend di keyfa we yê bila çi nedetê bila çi bû nebe. Çimku dibîtin ji layanê madî ve evro Kurdistan bi rengekî giştî ya cora refahiyekê de xweşhaliyekê de dijît. Em vê ji bîr nekeyn ev destxweşiyê jî hemî wa kesa dikeyn ew ê ku pişikdarî di çêkirina vê halxweşiyê de û vê geşekirinê de em destxweşiyê lê dikeyn. Bes bila em ji bîr nekeyn dibît hejar ya kesekê ew bitin pêdivî hindê ye tu biçî bes silavkeyê rîniya dev çayekê digel vexwî wek layanê berpirs. Tiştekî ciwan e. Nav bangeşa kandîda de wan jî bi lîsta de te di karnama kê de dît ku behsa Kesûkarê Enfal kiriya kirib. Bi rastî Ku gel em dibînin yani serşaşa behsa xwe dikin û bêjinî karnama te çi ye? Behsa hemî wekî nêzîkî êkin behsa perwerde, behsa tenduristiyê. Tiştek teqlîdî ye ez gelek car gel te me li wê dibîj dê xizmeta genca kem xizmeta ya kesê bêkar kem xizmeta ew diya dikin. Ev ji ber çi ew jî we dibêjin? Rengvedana dîsa ya siyaseta me ya rojane ye wek civak û deselat û heta perleman û em hemî. Em hemî rojaneyê behsê arêşêt bo nimûneyê jinê dikeyn, arêşêt zaroa dikeyn, arêşêt kesêt bêkar dikeyn, arêşêt genca dikeyn, arêşêt damezrandinê dikeyn rojane. Dibît me hende tiştê diyê ji bîr kirîn. Ji ber çi ku dubarekirina van di dezgehê ragihandinê de heta gelek caran koro semînara nar de gelek cara di bernameyê rêxrawên civakê medenî de rojane heger ez bêjim te îhtîmal e wek ku min gulê bûyî heftê rêxraw me hene di barê jinê de kar dikin. Bes rêxrawê NGO em ê dem bêjînê. Îhtîmal e pitir jî me hebin, sada jî me hebin barê zaroka de. Bes em berê xwe deynê Barê Enfala da ka me çend tene dibît. Me hemiyan hindek bizav û çalakî hebûyne bo van kesa bes wek rêxrawê taybet tinê senterê Enfala me gulê dibit û hinde rêxrawê diyê îhtîmale şiyanê wa jî berteng in. Aya heta çi hed deselata me ya siyasî, hizbêt me yê siyasî ku hizbêt me yê siyasî bara pitir ew kesê Enfal bûyn endamê di va hizba bûn. Belê. Yan kes û karê te endamê te wa bûn. Heta çendê em şiyayne ku xizmeta va vana bikin ji aliyê civakî ve, ji aliyê perwerdeyî ve, ji aliyê yê heta yê çareseriya derûnî ve, ji aliyê civakî de gelek cara bi îngilîzî em bijînê re-engagement yanî vegerîne nav civakî de vî kesî. Çiku bawer bike gelek ji wana wisa xwe veder dibînin, xwe cida dibînin ji xelkekî dî. Yani heta gelek cara wextê ew nimûna biraderekî bi meynay layekî aheng bit yan nimûna cenabê te yîne kenaletekî stran ser bit kenalekî dît her wî demî de raporteka wisa ya diltazîn li ser bitin. Ev kese wisa xwe dibînin ku wekî berî vî gav jî mîşaret pêdayî kêm xudan in. Ne bê xudan çunku em hemiya xudanê xwe yê heyî welatê me ye û em hemî xudanê tê ku duyne. Me hizb û perleman û deselata xwe ya ye ve xudanê me hemiya ye. Bes ew wisa xwe dibînin ku ew kêm xudan in. Yan ew giringî bi wan nayê te dan. Yan hevxemêt xema wan nînin. Ev e jî bi rastî ji layanê civakî ve, ji layanê derûnî ve Gelek gelek kartêkirina yan ya silbî eger mirov neket yan ya îcabî heye eger mirov behs biket. Belê. Bi kurtî ji ber ku em bere bi domî biçin ji ber ku cenabê te ji berpirsê rêxraweka rêxrawekî ya rêxrawa nûjîn bû demokrasîkirina xêzanê cenabê we wekî rêxrawa di vê barê de çend kar kiriye yanî salane çi ewdiyek we heye bernameyek heye bo vê rojê. Belê bi rastî me wek rêxrawê civakê medenî şiyanêt madiyêt me gelek kêm in. Em teamilê gel donerê yê biyanî dikeyn. Donerê biyanî jî em mecbûrî naçarîn bernameyê wa bi cih bînîn. Dibîtin em gelek behsê kesê kêmendam dikeyn. Eşeva kesê kêmendam rûniştinêt me de, dîtinêt me de, semînarêt me de, rawergirtin û rapirsî û vekolînêt me de bi deha xelk me dîtiye. Kesê te enfal kirî bûyne. Belê. Yan... Tu pêwîst nabînî ku bername ji vê rê pê ve hîn wekî bernamek yan jî bijin proje we dahatî li ser kes û karên enfal kirî bin ji aliyê derûnî ve hîn çareser bikin? Belê gelek babetekê ciwan e. Bes vê te em donerekî, muteberayekî bo bînîn. Çiku vê gavê bi rastî me li Kurdistanê bi taybetî jî ev me Arêşêt gelek berfireh me hene. Êkî ji wa arêşa kesê xudan pêdiviyê taybet yan kêm endama. Ev karesatê bi serê biraderê me û birayê me rojava hatîn û ev heta şevro min gulê bû ku 250,000 kes di Kurdistanê de dijîn. Ev ê bûyne cihê serincdan û serincrakêşana xelkekê dî. Bît hêşta me di barê afiretê jî de wek hizra civakê nîvdewletî de ev hizir dikin. Parastina afiretê ji tundûtîjiyê, ji hemî corê tundûtîjiyê, bara pitir ji dîsal ser zarokî terkîza va donerê dixariciye. Ji ber hindê jî ez dibêjim ev e pirseka me ye wek Kurdistanî. Divê deselata me, hikûmeta me eger bizava biket yan heta dişêtin em me dema me rêxrawa jî biket em şên bernameyê gelek rêk û pêk û ciwan çêkeyn û me gelek hizir û bîrê ciwan jî hene ka dê çawa şêy harîkariya Van kesa kêş layê civakî û derûnî û civakîbûna wan be. Belê. Li vê rêmatê dimayika bernameyê xwe û hêvîdar im jî wekî ev roke de ku me programê xwe taybet kire bi proseya Enfalê me hindek ji xemê wan kêm kir bitin û dest xweş bû kak Têlî jî bi wan peyvên ciwanê pêşkêşî me û bîneran kirî. Her savî serkeftî bî û careka dî serxweşiyê li hemî Kurdistanê dikin çiku bi rastî ev e xema her kurdekî ye ne bi tenê ya ew kesê diketîne ber û yan xweş diviyê di xweş dest dayîn. Belê. Bîner têja xoştivî bi navê stafê bernamê Îvara Badînan serexweşiyên me qebîl kirin û destê wan dayika maçî dikim ku 26 sal e çaverê rolên xwe ne. Zor spas jî bo mêvanê me yê berêz Têlî Salih berpirsê Rêxirawa Nûjîn bo demokrasîkirina xêzanê. Hêvîdar im babetê me jî cihê razemediya hewa bitin û gelek spas jî bo pêşenga Kişmîr û heta sibehî digihêne yek hemîşe şad û bextewer bin.